Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovan prosên armançkirinê yên ku ji aliyê cendirmeyên sînorê Tirkiye li deverên sînorî bi Tirkiye re bi taybet li Rojavayê Kurdistanê tomar kirin. Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovan armançkirina cendirmeyên sînorê Tirkiye ji zarokê bi navê Abdullah Berzan ku welatiyê gundê Xerabkurt e yê bi serbajarê Qamişlo ve yê rastserî guleyekê ji aliyê cendirmeyên Tirkiyeyê sînorî ve hatibû amaje kir. Ew zarok ku hatibû veguhestin ji bo nexweşxaneya Ferman ya Qamişlo û piştî çend dem ji mêran ji çavdêriyeke pizîşkî bilind û ji ber rewşa wî ya tendurustiya xerab ji bo Herêma Kurdistanê ji bo wergirtina tedbîrên pizîşkî yên pêwîst hat veguhestin. Heman rewangehê amaje kir ku cendirmeyên sînorî yên Tirkiye armanca dibistanekê li devera Sûsik li Rojavayê gundewarê Girêspî armanc kirin lê ziyan tenê madî bûn. Di 17 Eylûlê de cendirmeyên Tirkiye armanca ciwanê bi navê Hemza Şaban el-Husên ji gundê Esediyê armanc kirin ku di encam de raserî birînên dijwar hat ku navbûrî di wê dema ku hatibû armanc kirin di navzeviya xwe de kar dikir û hatî tekeskirin ku di heyvên borî de rewşên bi vê rengî rûdane. Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovan di 13 vê heyvê de belav kiribû ku cendirmeyên Tirkiye du ciwan ji yek malbatê ji gundê Xirbetilcoz li gundewarê Idlibê armanc kirin ku yek ciwan bi guleyên cendirmeyên Tirkiye jiyana xwe ji dest da û ciwanê dî piştîgirtina wî raserî lêdan û işkenceyeke ta mirinê hat. Rewangeha Sûriye 410 sivîlên Sûriye bi guleyên cendirmeyên sînorî yên Tirkiye ku jiyana xwe ji dest dane tomar kir ku ji wan jî 75 zarokên jêr 18 salî û 37 kesên jor 18 salî û jinek serbarî tomarkirina birîndarbûna bi sedan welatiyan bi guleyên cendirmeyên Tirkiye.